Xwendekarên me yê hêja rojbaş. Ez mamoste Hesîna Elî me, mamosteya zanistên civakî. Waneya me yê îro şoreşa Rojavayê. Ji xwe berî em derbasî waneya xwe îro bibin a şoreşa Rojava, em ê hinekî li ser ji xwe derza me yê borî çi bû, buhara gelan û raperîn. Em ê hinekî dubare bikin, em ê bînin bîra xwe. Ji xwe me dît, me em axivîn bê buhara gelan û raperîn çawa derbasî Rojhilata Navîn bû. Me got destpêkê di derbasî Tûnisê bû, piştre derbasî Misrê bû, piştre derbasî Lîbyayê bû û di li Sûriyeyê jî buhara gelan derket. Me got li kûdekê dest pê kir, me got li bajarê Der'ayê dest pê kir. Bi çi sedemê bû gelo? Tê bîra we an na? Sedema hinek xwendekar ku li ser dîwarê dibistanê hinek slogan dijî rejîmê derxistibûn, êdî hatin bi çi awayî me got herger ev zarokana hatibin sekinandin jî lê ev jî bû sedema teqîna vê şoreşa hanê li hundirê Sûriyeyê de. Me got, me got ji Der'ayê nesekinî. Ev şoreşa ku li dijî rejîmê derket li Der'ayê nesekinî, jê belav bû giştî giştî herêmên Sûriyê derbasî derbasî Helebê bû, derbasî Idlibê bû, derbasî tevahî em karin bêjin piraniya herêmên Sûriyeyê bû û derbasî derdora Şamê jî bû. Û ji xwe em jî wekî Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî beşek ji xaka Sûriyeyê ne. Di vir de şoreşek li cem me jî li Rojavayê Kurdistanê jî derket. Ji xwe waneya me yê îro şoreşa Rojavayê ye. Gelo ka ji dema 2011, 2012 de em jî wekî beşek ji xaka Sûriyeyê ka gelo çi bûye li cem me qewîn? Şoreşa Rojava çawa dest pê kir, bi çi awayî dest pê kir, em ê ana bi hev re parve bikin. Destpêkê de em ê ser 19 tîrmehê biaxivin. 19 tîrmehê. Gelo 19 tîrmehê çi çêbûyî heta dîroka hanê cem ewlo qasî balkêş e. 19 tîrmehê de li berî em têkevin mijarê de di hundirê gelê Kurd ber xwe dayî ji dîroka kevnar de bi hezarê salan û hetanî niha ber xwe dayî li dijî çi? Li dijî zilmê, li dijî zorê, li dijî pişaftinê, li dijî her tiştî miletê Kurd êdî serê xwe netewandî ji tiştekî re. Ji dîroka kevnar de û heta roja me yê îro. Di vir de di nozdehê tîrmeha 2012 de. Nozdehê tîrmeha 2012 de. Bajarê Kobanê ji rejîmê hat rizgarkirin. Di nozdehê tîrmeha 2012 de me got bajarê Kobanê hat rizgarkirin. Di bîstê tîrmehê de bajarê Efrînê û derdora wê na hat rizgarkirin. Bîstê tîrmehê 2012 de bajarê ku bajarê ku hat rizgarkirin bajarê Efrîn Efrînê û derdora wê bi temamî hatin rizgarkirin ji rejîmê. Di 21 Tîrmehê de a 2012 de di demeke pir kurt de di 21 Tîrmehê de êdî Cizîr tevahî Cizîr hate rizgarkirin. Ji bilî ku ji bilî çargoşeyê ewlekariyê li Hesekê û li Qamişlo. Di 21 Tîrmehê de sala 2012 de kuydekê herêma Cizîrê bi tevahî hate rizgarkirin ji bilî ku ji bilî çargoşeyê ewlekariyê. Li kû de ev çargoşeyê ewlekariyê li kîja bajarî? Li bajarê Qamişlo û bajarê Hesekê. Me got, Şoreşa Rojava li Kobanê di 19 Tîrmeha 2012 de dest pê kiriye. Hêzên rejîmê ji hêzên rejîmê Kobanê bi temamî hate rizgarkirin di 19 Tîrmehê de. Di bîstê Tîrmehê de Efrîn û derdora wê hate rizgarkirin. Di 21ê Tîrmehê de tevahî herêma Cizîrê hate rizgarkirin ji bilî çargoşeyê ewlekariyê li Qamişlo û li Hesekê. Di vir de di vir de Kurda êdî çi kirin? Piştî rizgarkirina herêmên me ji rejîmê Kurda êdî xwe bi rêxistin kirin. Kantonê xwe îlan kirin. Sê kanton hatin îlankirin, Kantona Cizîr, Kantona Kobanê û Kantona Efrînê. Piştî me got hate rizgarkirin, kantonê me êdî hatin îlankirin. Kantona me cardî dubare bike, Kantona Kobanê, Kantona Efrînê û Kantona Cizîrê. Di vir de piştî kanton hatin avakirin, êdî Kurda xwe bi rêxistin kirin, dest kar û xebata kirin, saziyê me hatin avakirin, zimanê me derket holê, dibistanê me hatin vekirin, zimanê Kurdî derbasî dibistana bû, saziyên cuda cuda hatin vekirin, Kurdan xwe bi rêxistin kirin û xwe pir bi rêxistin kirin. Di vir de ev tiştaya dewletin dagirker, hin dewletin dagirker û hêzên selefî nepejirandin. Çima nepejirandin? Ji ber evaya li dijî berjewendiyê wa ye. Naxwazin Kurd êdî bi rêxistin bibin û pêş bikevin û rizgar bibin. Di vir de dewleta Tirk bi alîkariya kê? Dewleta Tirk bi alîkariya Selefiyan êrîşî Serê Kaniyê cara yekê kirin û xwestin Serê Kaniyê dagir bikin. Êdî şerê Kurdan û DAIŞ'ê wê demê dest pê kiriye. Ana em ê li ser Yekîniyên Parastina Gel, YPG, şîrove bikin. Yekîniyên Parastina Gel, YPG, me şîrove bikin. Yekîniyên Parastina Gel, YPG, piştî herêmên me bi temamî ji rejîmê hatin rizgarkirin, me got, me got Kurda xwe bi rêxistin kirin, sazî û dezgehê me çêbûn, dibistanê me çêbûn, zimanê me derket dibistana, êdî rêxistinek li cem me çêbû. Di vir de Me got, me got Tirka û hêzê Selefî nepejirandin, êrîşî Serê Kaniyê kirin. Di vir de divê çi bibe? Divê berxwedaniyek li hemberî vê DAIŞ'ê derkeve holê. Ji ber wêna kiniyên gelê me, gelê Kurd xwe bi rêxistin kirin. Xwe çawa bi rêxistin kirin? Di hundirê hêzên parastina gel, hêzên parastina gel çêbûn, Kurdan xwe bi rêxistin kirin û şer û têkoşînek bêhempa dan nîşandan. Ji xwe navê Kurd jî YPG ye. Yekîniyên Parastina Gel. Yekîniyên Parastina Gel êrîşî DAIŞ'ê kirin, êrîşî hêzên Selefî kirin ê ku bi alîkariya dewleta Tirk êrîşî Serêkaniyê kiribûn, di vir de berxwedaniyek bê hempa dane nîşan û Serêkaniyê ji ji wan rizgar kirin. DAIŞ, Em ê hinekî li ser DAIŞ'ê biaxivin. Ka DAIŞ çawa hat herêmê me, bi alîkariya kê derbasî herêmê me bû û DAIŞ'ê bi çi armancê derbas bû? Em ê destpêkê hinekî vegerin. Me got dema şoreş li Sûriyeyê derket li dijî rejîma Baas şoreşek derket. Ev şoreşa hanê bi encam bû, bi armanc bû. Armancên wê hebûn, armancê wê çi bûn? Guhertina rejîmê bû, ber bi Sûriyeke ve xweştirîn bû, li dijî binpêkirina mafên gelê Sûriyê derket. Di vir de em dikarin bêjin artêşa azad li hemberî rejîmê derket, li hemberî rejîmê derket an jî Ceyş el Hur. Piştî wêna me got dema dewletan xwestin ev ev şoreş ji riya rast derkeve ji bo berjewendiyên dewletên wekî Tirka û dewletên din di vir de şoreş ji armanca xwe derket. Piştre bû Cebhet el Nusra û piştî Cebhet el Nusra êdî DAIŞ'ê derket ser dika dîrokê. DAIŞ'ê piştî Cebhet el Nusra derket. Derket ser dika dîrokê. Destpêkê de li kûdekê derket li Iraqê derket. Piştre hat Sûriye li Iraqê li kûdekê li bajarê Mûsilê derket. DAIŞ'ê li Iraqê li bajarê Mûsilê derket û piştre hat Sûriyeyê li bajarê Reqayê. Hat Sûriye li bajarê Reqa û demeke kurt e pir herêm xistin bin kontrola xwe de. Êdî DAIŞ dest bi êrîşê xwe nîhovane kirin di herêmê de û dixwestin dewleta îslamî dewleta îslamî derxin holê. Dewleta îslamî û navek li xwe kirin bi navê dewleta îslamî şer dikirin û navek li xwe kirin dewleta îslamî ya Iraq û Şamê. Navê DAIŞ'ê çi bû? Navê wî na me got DAIŞ'ê 2014 de derket li ku destpêkê li Iraqê Li bajarê Mûsilê. Li Sûriyeyê li bajarê Reqayê. Li Iraqê me got bajarê Mûsilê û li Sûriyeyê li bajarê Reqayê demeke kurt e pir herêm xistin bin kontrola xwe de pir herêm xistin bin kontrola xwe de û piştre êrîşî Dêra Zorê kir, êrîşî Minbicê kir. Demeke kurt de Dêra Zorê, Minbic, Bab, Cerablus ev herêmana hemî di demeke kurt de dagir kir. Çima bi sedema fikrê xwe yê selefî û bi sedema wa êrîşê xwe yê hovane ku bi ser gelê Sûriyeyê diçû bi ev herêmana di demeke kurt de dagir kir. Me got, me got na bi navê Îslamê şer dikir, bi navê Îslamê dixwest têkeve herêmê me de û şer bike û navê xwe jî kir dewleta Îslamê li ku? Li Şa, li Iraqê û li Şamê. Dewleta Îslamê li Iraqê û Şamê. Ev navê DAIŞ'ê bû. Ana piştî DAIŞ'ê piştî DAIŞ'ê hat êrîşî di demeke kurt de wekî me got Cerablus, Minbic, Bab ev heme xistin bin kontrola xwe de êdî dixwest herêmê me jî dagirker bike. Dixwest bê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriya, Rojavayê Kurdistanê jî dagirker bike. Di vir de cara yekê êrîşî Kobanê kir. Ana me behsa berxwedana Kobanê ya bê hempa li hemberî çeteyên DAIŞ'în dagirker û dewleta Tirk, çeteyên DAIŞ'ên selefî û dewleta Tirkî dagirker. Em ê ana behsa çi bikin? Em ê behsa berxwedaniya Kobanê û şerê Kobanê bikin. 2014 de DAIŞ'ê dixwest herêmê me êdî ji destê me derxe û dagirker bike û dewleta îslamî li va hemû herêmên me îlan bike. Di vir de êrîşî Kobanê kir. Lê gelê Kobanê dest sekinî nema. Gelê Kobanê, gelê Kurd berxwedaniyeke bê hempa ku tevahî cîhanê nav û deng da li dijî DAIŞ'ê yên ku dewleta Tirka û bi ser me de dişandin. Di vir de bi pêşengtiya Kurdan gelên herêmê gelên herêmê pêşengtiya Kurdan gelê herêmê tevlî vê berxwedaniyê bûn û berxwedaniyeke xurt kirin li hemberî wan û Kobanê rizgar kirin. Lê berî ku Kobanê rizgar bibe demeke kurt de êdî DAIŞ'ê gelek parçe ji Kobanê dagir kirin. Lê bi vê berxwedana keç û xort ê Kurdan û gelê herêmê êdî Kobanê ji destê wan hate rizgarkirin. Piştî Kobanê derfetik çêbû, bawerîk li cem gela çêbû êdî wê hemû herêm ji destê DAIŞ'ê bêne rizgarkirin. Di vir de berxwedan li dijî DAIŞ'ê li hemû herêma, li hemû bajara, li hemû gunda, li hemû deverê ev berxwedanî li dijî DAIŞ'ê xurtir bû û kûrtir bû. Bi vîneke xurt keç û xortê me û bi vîneke xurt wekî me got êrîşî DAIŞ'ê kirin û Girê Spî jî ji destê DAIŞ'ê rizgar kirin. Di vir de bi rizgarkirina Kobanê û Agirê Spî her du herêmên me Cizîr û Kobanê gihiştin hevdu. Bi vê gihiştina hanê bandoreke pir mezin li me kir, bandoreke erênî li şewreşa me kir ya li dijî DAIŞ'ê. DAIŞ'ê her ku dixwest herêmê me ji hevdu cuda bike, wekî me got kantonê me ji hevdu cuda bike, lê bi berxwedana me, parastina gel, berxwedana gel, parastina wî ji herêmê wî re nedixwestin ev tişt bibe û her dem li ber xwe dane. Ana em ê hinekî behsa Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD an jî QSD bikin, em ê hinkî şîrove bikin. Piştî avakirina YPG û berxwedaniya wê bê hempa li dijî DAIŞ'ê û rêzgirkirina rêzgarkirina Kobanê êdî berxwedanî her û her bilindtir bû. Di vir de bi lihevkirina 13 hêzên çekdarî dibin hêze hêzên çekdarî HSD an jî QSD Hêzên Sûriya Demokratîk hate damezrandin di 12 cotmeha 2015 de. Ev hêzana Hêzên Sûriya Demokratîk ku hemû gelên vê herêmê beşdarî vê hêzê bûn. Hêzên Sûriya Demokratîk kî ne? Kurd in, Ereb in, Ermen in, Suryan in û çi kesên ser vê xakê dijîn beşdarî vê hêzê bûn û tevlî refê wê bûn û tevlî refên berxwedanê bûn, berxwedaniyeke bêhempa li dijî DAIŞ'ê dan nîşandan. Dan nîşandan ji tevahî cîhanê re. Ji xwe her û her her û her kar û xebat berdewam dibûn. Di vê derê de ji bo Rojavayê Kurdistanê her serkeftî be û her jî bi ser bikeve, di vir de Encûmana Demokratîk ya Sûriyeyê hat avakirin MSD. Encûmana Demokratîk a Sûriyeyê MSD. Jixwe mesedê hat avakirin ji bo kar û xebatê, kar û xebatê me her xurtir bibin, her bilindtir bibin. Di vir de di heştê berfandara 2015 de li bajarê kwî de li bajarê Dêrikê li bajarê Dêrikê civînek hate lidarxistin. Di vê bi civînê de gelo kî beşdarî wê bûbû? Gelo Kurd tenê beşdar bûn an na? Na, helbetî ne Kurd tenê beşdar bin, ji ber gelê herêmê em weke Kurd, Ereb, Siryan, Ermen em em hemû bi hevdû re dijîn. Di vir de ji bo ji bo vê civînê Kurd, Ereb, Ermen, Siryan tevahî gelê vê herêmê beşdarî vê civînê bûn û mesede mesede hat îlankirin û kar û xebat li dijî DAIŞ'ê her bilindtir bûn û her xurttir bûn. Piştî berxwedaniya gelê me yê bêhempa çawa Kobanê hat rizgarkirin ji çeteyên DAIŞ'ê, piştre Girê Spî hat rizgarkirin, herêma Cizîrê û Girê û herêma Cizîrê û Girê Spî gihiştine hev, Qesedê hat damezarandin. Ji bo çi? Ji bo wî ku berxwedaniyek berxwedanî her bilindtir bibe û her xurttir bibe û êdî xaka me hemû çeteyên DAIŞ'ê werin rizgarkirin. Me got Qesede jî hat damezrandin. Piştî wêna Encûmana Leşkerî a Sûriyaya Demokratîk hat avakirin. Ew jî ji bo bi beşdariya hemû tevahî gelê herêmê ji bo yî çi? Ji bo yî kar û berxwedan, têkoşîn li dijî DAIŞ'ê her xurtir bibe û her herêmê me yî mayî ji destên va çeteyên DAIŞ'ê Dagirker ê ku bi alîkariya Tirkan êrîşî xaka me kin, ji bo yî ku çi ji bo herêmê me yî mayî ji destê DAIŞ'ê werin rizgarkirin. Di vir de Hêzên Sûriya Demokratîk bi alîkariya kê? Bi alîkariya hêzên hevpeyman in, hevpeymanan navnetewî alîkariya hêzên me yî Sûriya Demokratîk kirin û li dijî DAIŞ'ê di 27 berfanbara 2016 de. 27 berfanbara 2016 de. Ku de hat rizgarkirin bi pêşengtiya Qesedê û bi alîkariya hêzên hevpeymanên navnetewî di 27 ê Berfanbara 2016 de Bendava Tişrînê ji çeteyên DAIŞ'ê hatin rizgarkirin. Bendava di vê dîrokê de Bendava Tişrînê hat rizgarkirin. Piştî ku Bendava Tişrînê hate rizgarkirin, di 15 Gelawêja 2016 de bi pêşengtiya kê vêjarê bi pêşengtiya Encûmana Leşkerî ya Minbicê, kesê Minbicê, xelkê Minbicê û bi alîkariya hêzên navnetewî alîkariya wan kirin û piştî berxwedaneke bû sembolî, piştî bi hezaran bi sedan şehîd hatin danîn, êdî Minbicê jî ji destê çeteyên DAIŞ'ê hate rizgarkirin. Êdî herêmên me hin bi hin û bi berxwedanê, bi saya xwîna şehîdên me, bi saya berxwedaniya tevahî gelên herêmê, bi hemû bi hemû kesên xwe êdî hin bi hin herêmê me ji destê va çeteyên qirêj û gemar têne rizgarkirin. Piştî wê di dehê Gulana 2017 de bajarê Tebqayê û derdora Çemê Firatê hate rizgarkirin. Kengî bajarê Tebqayê hate rizgarkirin? Di dehê Gulana 2017 de Tebqa û derdora Çemê Firatê. Me got di dehê Gulana dehê Gulana 2000 dehê Gulana 2017 de bajarê Tebqayê tevahî bajarê Tebqayê derdora Çemê Firatê ji va çeteyên qirêj û gemar hatin rizgarkirin. Êdî bar li ser milê hevala her û her girantir bi. Ji ber wêna divê berxwedanî jî bilindtir bibe û xurtir bibe. Kuy de maye, kuy de maye ku cê ku herî em pê diêşiyan, cê ku bandor herî herî bandora herî mezin li hemû kesê Kurd dikir, kuy de kê bû? Paytexta DAIŞ'ê bû Reqayê. Reqayê an paytexta DAIŞ'ê dema ku Şingalê dagir kirin û keçê me weke sebî birin Reqayê. Di vê dekê de Kurdan êdî destê xwe dan hevdu bi saya bi Kurdan bi alîkariya tevahî gelê herêmê, hêzên YPG, QSD, bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Ermenê xwe, bi Siryanê xwe berxwedaniyeke mezin kirin û di 14 Cotmeha 2017 de paytexta DAIŞ'ê hat rizgarkirin ji va çeteyên gemar. Êdî êdî bi rizgarkirina Reqayê derbeyeke pir mezin li DAIŞ'ê kir. Têkçûna DAIŞ'ê di Reqayê de êdî bû sedemeke bingehîn di avakirina Federasyona Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê de. Di vir de êdî DAIŞ'ê hêdî hêdî dêk diçe, tiştek tişt ji herêmê me tiştin hindik di destê wê de man. Ma kî de êdî ma Dêra Zorê ku heval biçin wêna biçin ji va çeteyên gemar û qirêj rizgar bikin û vê erda vê erda pîroz ji vê xaka pîroz ji wan paqij bikin. Di nozdeh di nozdehê Newroza di Newroza 2012 de biborînin Newroza 2012 de Dêra Zorê jî ji ji va qirêjiya DAIŞ'ê hate rizgarkirin û bi vî awayî hemû hemû herêm ji herêmên ku DAIŞ'ê dagir kiribûn ji destê wana hate rizgarkirin bi têkçûna DAIŞ'ê êdî pergaleke nû li Bakur û Rojavayê Sûriyeyê hate avakirin. Waneya me îro waneya me pir xweş bû ji ber ku tiştin ev bûyerana hemû ser me gişar derbas bûne û em giş pê êşiyane. Me got çawa çawa şoreşa 19 Tirmehê li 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 Rojavayê Kurdistanê çêbûye kengî ji rejîmê herêmê me kantonê me Kobanê Efrînê Cizîrê bi tevahî ji rejîmê hatin rizgarkirin. Piştre dema hat rizgarkirin dewleta Tirk êdî ev tişt nepeciran hêzên xwe selefî bi fikrê xwe gemar bi ser me dikişandin. Destpêkê de me got me got êrîşî. Serêkaniyê kirin û xwestin ev dadgehê me, ev saziyê me, rêxistina me, hêzên me dixwestin têk bibin ji ber wêna DAIŞ'ê bi ser me bi ser me de şandin. Di vir de me got me got Kurd ji bo ku berxwedana xwe xurtir bikin, ji bo ku xwe biparêzin çi kirin? Destpêkê de me got YPG hat Kurdê me di nava YPG'ê de xwe bi rêxistin kirin. Ji bo ku berxwedan hîn û hîn zêdetir bibe, gelê herêmê tevahî beşdar dibûn, di vir de Qesedê, HSD, Hêzên Sûriya Demokratîk, hate damezrandin. Piştre Encûmena Sûriya Demokratîk hat avakirin, MSD, ji bo ev berxwedan her û her bilindtir bibe. Bi vî awayî hêdî hêdî hemû tevahî bajar ji destê DAIŞ'ê rizgar kirin, ji Minbicê, Dêra Zorê, Reqayê paytexta DAIŞ'ê, Bendava Tişrînê, derdora Tebqa û derdora Çemê Firatê tevahî xaka ev xakaya ji vê ji vê qirêjê hate rizgarkirin û bi têkçûna DAIŞ'ê têkçûna DAIŞ'ê re pergaleke nû li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê hate avakirin. Waneya me îro bi dawî bû. Ez bi hêvî me we sûd jê girtibe. Heta waneyeke din hûn bimînin nava xêr û xweşiyê de. Dem baş.